Li destpêka hatin û berbelavbûna vayrusa koronayê ta nûke li sinorê Rêveberiya Saxlemiya Akrê bi tenê bi wan kesên ku piştgirîn encam dayî 120 welatiyan bi vayrusa koronayê giyanê xwe ji dest daye. Rojane bi dehan welatî evê rêkê dibirin ta ku li nexweşxaneyan vaksîna koronayê werbigirin wekû çarek ji bo wî derbasbûn li vê vayrusa kuşinde. Rojane bo cihên vaksîn dananê li Akrê xelkekî zor dihête vêre û demekê dirêj li sirayê dimînin bi hêviya wê çendî vaksînê werbigirin û xwe li vê vayrusa koronayê dûr bêxin. Çunkî di niha de rêja tûşbûyan roj bi roj zêdetir lê dihêt û metirsiyeka mezintir peyda kiriye. Hesab tewcîhatê dixtora û siha alemî û vane vê vaksînê girîngiyeka mezin heye. Çimkî ev korona wek yên bînin gelek ezîzê dixwe, gelek meselen dewrûberê dixwe, gelek êşandin û gelek pê hatine mirin. Yanî û evê vaksînê jî yanî ta radekê yanî rêja tûşbûnê we li nexweşî diket yanî ku berev baştir biçî zîtir û gelekî li wan yanî pêdivî bi nexweşxana nabin pêdivî bi wê çendê nebin ku li nexweşxana bihêne daxilkirin yanî bi şêweyekî asan li ser darbaz bît û korona lê namînît. Herçende li sinûrê Rêveberiya Saxlemiya Akrê nêzîkî 53,000 vaksîn hatine danan lê ev hejmare hêşta bi dilê Saxlemiya Akrê nîne. Û dixwazin zêdetir welatî vê vaksînê werbigirin. Çunkî di niha jî de hejmareka zor a vaksînan li ber destê wan hene. Ew kesên ku li def me an ku li bingehên vaksîndanê li def me hatine vaksîndan ta noke 52,000 an ku nêzîkî 53,000 kesayet hatine vaksîndan. Wekû rêjeyî em bêjin ke 53,000 li mecmûê 200 hezaran, 210 hezara yanî li astê pêtivî nîne hêşta kêm e. Pitirî 120 kesa giyanê xwe ji dest daye, ev 120 kese ew bûyne ku li pişkinîna pozîtîf derkevbîne. Belkî hêşta yanî pitirî va 120 kesa jî hebin îhtîmala bi koronayê giyanê xwe li dest dabin, bes pişkinî bû nehatibûne kirin. Li sinûrê Deverdariya Akrê pênc cihên wergirtina vaksînê hene û bi dehan welatî rojane qesta wan dikin. Tanoke jî li gorî amarên saxlemiya Akrê zêdetirî 11,000 kesan piştgirînên wan pozîtîf derketîne. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.